keçeke Kurda Rojavayê Kurdistanê di xwendina xwe ya pola nehan, pileya yekem li ser asta Sûriyê bidest xist. Jêdirna xwecihî ji radyoya Rebaz re dane diyarkirin ku keça Kurd ya bi navê Rewşen Emîn Elo ji bajarê Qamişlo 310 ji 310 di ezmûnên xwe yên polê nehan yên îsal 2019 bi dest ve anî. û bi wê encamê Rewşen dibe xwendekara herî serkeftî li ser asta Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bigiştî. Heman jê derê emaje kir ku ji ber şaştiyekê di êxistina hejmareke encama ezmûna zimanê Frensî di kompyûtera Wezareta Perwerdeya Sûriyê de sitemek lê Rewşen hatibû kirin. Lê piştîbang û daxwaza malbata wê, Wezaretê lêvegerek li encamên ezmûna wê kirin û şaştiya xwe serrast kirin. û di encamê de Rewşen Emîn Elo bi bê tû şaştî pileya giştî bi temamî bidest xist. Serkeftina xwendekara Kurd Rewşen û ev encamê bidestxistin di nav xwendekarên Kurd û Ereb de jî kêm nemûne ye. û bûye cihê kêfxweşiya beşekî mezin ji çalakvanên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê. Bi sedan ji xwendekarên Rojavayê Kurdistanê lê hundir û dervey welat û di nav de li Herêma Kurdistanê û kampên bi ser ve îsal û çend salên borî jî pileyên herî serkeftî û pêşketî di encamên xwendina xwe de ji astên amadeyî û navendî û zankoyan de bi dest ve anîne.